Îro salvegera fermanê nêzîn gidbe. Îro saet 11 li cayê Şingalê li Şingalê bi xwe de. Li xelkê me yî ragihandinê li êka Cira TV ka rastiya dijmin de diyarkirin ka çawa dijmin te'del li Êzidiya kir îro hedef girtîne. Îro teyarê Tirkiya lê daye, teyarê ê dijmin lê daye. Bes yek nikare bila dijmin hemû hesabê bike. Dijmin jî hemû bibe piştayek, dinya jî hemû bibe piştayek nikarin çirayê me vemirîn. Çirayê me wê herdîmî gurî be û em şehîdê xwe fermanê em li bîr tînin û bejna xwe jî li ber de tewînin tevay şehîdê ê 73 fermana jî em li bîr tînin û îro êz me di ragihandinê Çira TV hedef digirin dijmin ji ber salvegera fermanê ye dibîn Hinek mal şinga ji başûr tên. Mal ji başûr tên heke nuha çilo jî bikin. Topa jî deynine pêşiya wan mala ew malê êne çiyayê Şingalê. Kitekî ji me jî nehêlîn yek bimîne ew yekê li ber xwe de. Ne bila bêjin ma yekî ragihandinê ser Çira TV me hedef girtiye. Em şifayê ji birîndarê xwe jî re dixwazin. Û serketin her a miletê Êzidiya û nikarin me tune jî bikin. Îrada me jî heye. Îrada me jî zarokên me ne, ye beşa me ye, ye jeşa me ye, asayîşa me ye û berxwedaniya jinê Êzidî ye. Ti cara em nakevin û em dîsa sal vê salvegerê em weke rojeke reş dibînin ke hero her sal li me enû ye û nahêlin birînên me jî qalik bigirin. Dîsa em sozê dine wan şehîda, wan birîndara, wan êxsîrê ke heta nuha jî li destê DAIŞ de em sozê dine wan em li pê vê tekoşînê bin, li pê soza şehîdên xwe bin, li pê soza êxsîrên xwe bin û em li pê soza ew te'deya ke hatî ser ser Şingalê roja fermanê sê meha heşt em li pê wê sozê bin. Em dîsa dubare dikin em li pê soza xwe bin, êka destê wî li vê xiyanetê de heye ew ê êne mehkimî. Em ê hesab ji wan pirsin bila zanibin û bila ji me bitirsin jî. Û em dîsa serketinê ji miletê xwe re dixwazin û sersaxiyê ji miletê xwe re dixwazin û û em tifaqê ji miletê xwe re dixwazin û em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin. Şahîd namirin. Şahîd namirin. Şahîd namirin. Bêjî berxwedana Şingalê. Bêjî berxwedana Şingalê. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.